Birêz Îbrahîm dema te xweş be. Sedem çî ku heta niha ev sûcana heta niha jî berdewam dikin tevî ku dewleta Tirkiyê dest bi pêngavekê kiriye. Em dibînin hikûmeta veguhêza Sûriyê jî danûstandinê rêveberiya xwe ser û yê wê henin lê ev çeteyên li Efrînê heta niha jî van binpêkirinan berdewam dikin. Sedem çi ye? Roj baş ji bo ke ji bo te kek Alan ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Rewşa Efrînê yanî heft sal derbas kirin sala heştan heft salekî salekî cuda bî piştî ev hikûmeta biguhêz gihîşt sultaya Efrîn yanî bî rêveberê Efrînê lê mixabin yanî rewşa Efrînê berdewamiya wê bi cil û rengên hatine guhartin ji navê çekdarên opozisyona Sûriyê a girêdayî Tirkiyê niha jî bi navê Emn el Am lê dîsa hikûmeta Tirkiyê bo hikûmetê bi rê ve dibe ew yanî bin îstixbaratê Tirkiyê waliyê Tirkiyê ve ev grûpên çekdar rast hinekî dibêjin ino xwe demiç kirine û hel bîne lê hel nebîne ew bi navê xwe dîsa kar dikin carna carna navê Emn el Am lê hemî haletên wê jî Emn el Am li hemberî wan li kêlekî wan ti teedî li wan nekirine tenê teediyê wan ê ê çetan jî Emn el Am jî li ser welatiyê me yê Kurd tê kirin li ser cotkarê me tê kirin berhemê wan tê dizîn tê talankirin yanî har niha piştî me 43 mistewtane Komelgehê niştecîbûyînê me belge kirin niha yekî din hir û zîde dibe ev jî carek din kesên din pê re dibin yanî berdewamiya wê hev jî daxwaza Tirkiye Tirkayê dixwazin ev guhartina demografîk berdewam bike nasnameya Efrîna Kurdistanê Kurdistanî jî ji holê rakin. Belê, Mamoste Îbrahîm, yanî em dixwazin çîrokê bêtir ji te nas bikin. Niha gava ku çete destê xwe datînin ser berhemê zeytûna. Ji wan didizin bê ilmê wa yan jî li ber çavê wa bi darê zorê van berhemê wa radikin ji xwe re? Yanî ez kanim mînekê ji bibêjim, îro li Efrînê berdewamiya dizîn û talankirina zeytûnên welatiyên Kurd e. Yek ji wan mînekan li gundê Meydana, gundê Gewanda, Gewanda gundekî Meydana yê navçeya Raco cihekî tê naskirin dibî Çiyayê Beîvê. Çiyayê Beîvê yanî bi hezaran darên welatiyên gundê Gewanda, gundê Şîngêlê li wir heye. Serkirdeyek Hemza Bîberên bazirgan dibî min hev berhemê zeytûnan ji Firqayê Hemza sala par min kiriye. Navê wî Ebû Fedî ye. Bêtirî 100 kes Erebên hawirde li kêleka wî bi daran bi çûan, bi xertûmên lestîk dişkînin û berhemê wan didizin dihû dihû yanî ev dirwên dawiyê bêtirî 800 dar çinîn ê niha welatiyên Kurd in. Heta welatîkî û wanan jî gotîbî me xwe jên em dema wan re diaxifin dibêjin zêtê me dida meşînin dibêje ew Ebû Fedî hatî parastin ji aliyê Emn el Am ve li kêleka wî A di duyan jî dibî tohmetdara li me dikin dibî hûn jinê me dinerin hûn namîsê me talan dikin der dikin me ditirsînin bo navî em nikanin wî wî re bibêjin çawa îngilîzê dikin ev mal û milkê me yê berhemê me ne yanî bedela welatiyê me nikan berevaniya xwe bikin ji tirs tirsê yek ji wan tohmeta rêveberiya xwe ser ser wa bikin a di duyan tohmetan jinan bibêjin wella vatine jinê me namîsê me û em jî zanin wê erebên hewrde Namîs jî talan kirin, mal jî talan kirin, her tiştek li Efrînê. Belê. Yanî li gorî min ji te fêm kir ne tenê hikûmeta veguhêza Sûriyê li hemberî van sûcan bêdeng e. Tew van kesên çete diparêze li Efrînê ji bona kê sûcên xwe berdewam bikin yan jî kiryarên xwe berdewam bikin. Mamoste Îbrahîm em dixwazin serwextî vê yekê ji te bibin. Ew kalemêrê 65 salî gojaliyê çeteyan ve hate gulebarankirin û jiyana xwe ji dest da. Çi dikir, çîroka wî çi bû? Tin agahî li ba te henin li ber destê te gelo çima eynî ev welatiyê han hatiye gulebaran kirin? Mamoste Îbrahîm, tu dengê min dibihîze? Belê temaşevanên hêja diyar e peywendî li gel birêz Îbrahîm qut bû. Mamoste Îbrahîm em dixwazin wê yekê ji te nas bikin. Gelo ev welatiyê 65 salî kalemêrê 65 salî dema ji kargeha guvaştina zeytûna vedigeriya. Çima hate gulebarankirin? Çima çeteyan ew gulebaran kir? Çi di navbera wî çeteyan de hebû? Yanî ev welatiyê me tên kuştin di rewşekî nenas de. Yanî kes nizanin ji bo çi tên kuştin. Yanî di ew welatiyê Şikrî ji gundê Keferzî tê. Yanî heta niha nizanin sedemê wê çi ne, çi derkefin. Êd êdî diyan meselen welatiyê Kurd ji gundê Til Eranê ciwaneke heta niha diya wî çiqa bangaziyê wê dikin li ku hinda bûye li cem ne hinda bûye yanî kê girtî ji bo çi ti tişt datê yanî aşkerekirin ji aliyê hikûmeta vê guhêz yanî ez karim tişkî dibêjim ev berdewamiya vê binpêkirinê li Efrîn de vê dema kuştin jî çêdibe revandin çêdibe lê herî berçav berhemê zeytûna tê dizîn ev jî pêlankirî ye ji dewleta Tirkiyê a dagirker û grûpên çekdarên wê destek didin wê erebên hewirde dixwazin ev lihevkirina ew peymana dehê Azarê li erdê kefê. Yanî sedemê sereke jî hew e. Yanî dema em dibêjin xelkê me yê Efrînê vegerin ew cî û warê xwe ew hewldanên rêveberiya xwe ser vegerînin lê rewşa hayî heyî niha de ez bawer dikim gelekî zehmet bê xelkê çawa vegerê heger dizî û talankirin û kuştin we erebê Dêrzûrê ê hewirde li hundirê Efrîn de bi çek û rext gef li Kurda dixwe û gotinên qirêj li ser Kurda dikin û ragandina hikûmeta Sûriyê ew hevalbendê di wan em temaşe bikin hemî êrîşî Kurda dikin bi navê Qesedê. Îro eynî em zanin heta Kurdin hê hebin jî belkî ne bi Qesedê re bin ew lê hiro hemî Kurd bi Qesedê re ne dema Şovîniyeta wan, wehşiyeta wên erebên hewirde li serê kurda dikin, ev bî sedemek hêştin kurd hemî li derdora Qesedê û projeya yanî rêveberiya xwe ser yek a di diyan parastina nasnameya xwe qewmî kurdî yanî a yekem parastina kurda em dikin. Em ji ber vê dibêjin hema ti hêz niha li holê nikane me biparêzê li Rojavayê Kurdistanê tenê hêza Qesedê. Ji ber wê jî hemû kesên alîgehên Qesedê ew dijî Qesedê yek in li berovaniya Qesedê dikin. Ev jî dibe sedemek vê erebên hewirde bi tundî êrîşî Kurda dikin. Yanî nabêjin ev hevalbendê Qesed ne, ê rêveberî ne lê ê ene kesê ne na wê ferq nakin. Tenê dibê Kurd dibê tu hûn Qesedê ne. Ev jî dibêjin ez wek şarekvanekî Kurd im, ez wek penaberekî Efrînê me Ez dibînim ji me re yanî rêz e, hurmet e û kerameta me, rûmeta me ye em hemî dema niha de parastina qewmiyeta xwe kurdî bikin, parastina Efrînê bikin li piş şervanên Qesedê. Qesedê îro Rojava de me diparêze. Heger Qesedê nemîne em dibînin metirsiyekî herî mezin li ser nasnamaya me kurdî, qewmiyeta me yê Kurdistanî heye. Belê, gelekî spas. Ji bona kê zindanên ku li nava Efrînê ti agahî di nava destê te de hene bê rewşa li girtîgehan çawa ye? Ew girtîgehên heta niha hatine girtin hemî veşirtî ne, rewşa wan ne diyar e. Êge gihîştine Mari'ê ne, êl Hiwarkilis ne, êl Raî ne û ew zîndan ji niva tiji bîn û ti agahî ser wan nînin û yanî binçavkirin û êşkencekirin jî berdewam e ti rolî vê saziyên dibêjin parastina dikin tune ye. Mînek jî ew vîdyoya Mihemed Elî. Kes derketina ji şeva ev jî yanî sedemê wên me dîtin û alemê giştî dîtin û niha jî ev berdewam e heta niha. Em daxwaz dikin bi navê Rêxistina Mafê Mirovan, bi navê xelkê Efrînê penaber, bi navê saziyên mafê mirovan giştî em dibêjin lazim e ev saziyên mafê mirovan erkê xwe û exlaqî însanî bikin, parastina xelkê bikin. Ev rewşa Efrînê yanî rewş gelekî zehmet e, rewş gelekî metirsîdar e ji ber ku ev hêzên di hundirê Efrînê de yanî hatine bê ser û werin, ev hemû binpêkirina dikin. Kes li hemberî van nasekine. Dewleta Tirkiyê ji fermiyetê dibêje ez ji Efrînê dikişêm li ser erdê ew hukimdar e, ew welî we. Belê. Bi rastî Mamoste Îbrahîm di van çend salê ku me dîtin weke tecrûbe, weke tiştê ku li ber çavê me qewimîn, me dîtin ku ev rêxistinên nihate ban wa kir girêdayî hin aliyan in. Dema ku ew alî ji wan dixwazin tev digerin û wê demê. erkê xwe pêk tînin. Lê dema ku nexwazin jî ji xwe di xew de nin, çavê xwe digirin, guhê xwe digirin, tiştekî nakin li hemberî sûcên çeteyan. Gelekî spas çalakvanê mafê mirovan Îbrahîm Şêxo ku tu baweyekî zindî tevlî bernameya me bû û ev nirxandinên hêja te ji me re kirin. Em silav rêz dikin û em hêvîdar in qenata Ronahî jî berdewamiya xwe li bo binpêkirinê li Efrîn çêdibin rojane yanî derkefin xelk nas bike û car din silav rêz be. Silav û rêz ji bo te. Gelek spas.